Em çi dikarin Sûrî re bikin? Bi vê bangê jimarek mezin ji dêr û komelên arîkariya mirovane li paytexta Swîsreyê bêrin û di mezintirîn dêr de diçiviyan. Û ev kar wekî me zanî mezintirîn kar e li arîkariya mirovanê ji Sûrî re, ji destpêka şoreşê ve berî çar salan. Û keşê herî navdar di Swîsra de serkêşiya vê karê pîroz dike. Die Kampagne Syrien, Was kann ich tun? möchte die Öffentlichkeit in. Karê me, em dikarin çi ji Sûrî re bikin? Em dixwazin ji miletê Swîsrî re û her wiha ji komelgeha navnetewî re diyar bikin êş û derdê xelkên Sûrî. Me 11 xal pêşniyaz kirine ji bo rêyên alîkariyê. Çawa em dikarin alîkariya durafî bikin? Me nameyek ji bo hikûmeta Swîsrî şiyandiye da ku siyaseta xwe bi penaberê Sûrî re biguherê û baştir bike. Was kann ich tun? Wir zeigen. Ev kar wê heşt roja berdewam bibe. Ên alîkariyê dirafî û dermanan û pêwistiyê hawarî bidin hev û ên nemêja ji Sûrî re bikin, bi taybet herêmên wêranbûyî ji aliyê rejîmê ve. Ev komela dixwaze dengê Sûriye ê xwe gandine Swîsreyê, bi miletê Swîsrî gînin û bi wan re bêjin em di çi em di çi zerfê re derbas bûne heya îro. Û em dixwazin jî bi hikûmetê Swîsrî re jî bêjin ina rêkê lajê Sûrî li vderê zû pê bilive. Armanca me alîkariya penebereya li Swêsra wekî dezgeha Caritas û dezgehên din û em pêşniyazan pêşkêş dikin da ku peneber biguncin bi civaka Swêsrî re û çalakiyên alîkariya peneberan jî. Ev kar ne tenê ji bo danheva peran û dermanan Sûrî re, lê belê dixwazin pêzaniyan bigihînin Swîsriyan ku çawa wê alîkar bin bi penaberên Sûrî re li Swîsrayê ji bo jiyana rojane, xanî, têkelî û danûstandin bi civaka wan ya nû re. Sîpan Dêrikî ji bo Orient News ji paytexta Swîsrayê bêrin.